Her çalakiyek, her şahiyek tê lidarxistin, kesê pêşeng, kesê êgo li pêş, dengê derbeka Celal her wiha jî tê belavkirin. Celal temenê çend salî te dest bi ritmê kirî? Pêşî saeta we xweş. Hada cem we wilo gelkî kêf xweş bûn û kêfa kêfa me gelkî hat û destê hevala sax bê wê tev de. Dê emrem dor heft sal bû. Yani heft salî bûm. Rastî ez pêşî çûma daweta. Yani heft salî tu çû daweta? Yani emrem heft sal bû çûm ser kursî danî nigêm nediga erdê. Erê. Erê wallah. Erê. Küçük bû. Erê wallah daweta yani me ve fenê me fenanê me Qamişlo ra hemû hevalê me. Celal destpêkê te got heft salî te dest pê kir. Bêguman ritim tune bû. Te li ser çi dest pê kir? Heft salî min li sîne dixist. Eywa. Sîne me ya avê. Min sîne me ya avê hebûn. Rastî hema digiha me kom lê dixist min serê xwe dixist û bacê xwe dixist hema digiha me ku dê ez çûm mal diya min got ba çi te hatiya. Erê wallah. Hema teneka hema digiha me çim lê dixist. Rast e. Bêguman yanî her kes dizanê her çalakiyek her meşek dihat lidarxistin jî Celal bi awayekî çalak di nava van meşan cê xwe digirt. Gelo di nava sazî û komên hunerî te cê xwe girtî Celal em bêjin? Na ez bi xwe li cihê me heye cihê me li navenda me PYD'ê me. Te dî ew yanî ew cihê min di wir de esasê di wir de el wir im. Erê cihê me ew dir e. Û Yani çi meşekî ku hebe çi hebe em cem me tê cem me derdikevê. Em tê cem me çêdikin û û meş çi hefle hebe û çi tiştê me hebe yani hemû ji cem me ye. Em em hemû tiştê me cem xwe wilo hazir dikin.